Merheba, ez Doktor Zên im, Ciraha Azmiyê li Amûdê. Jin jinek emrê 84 sal bû. Şikestû bû sîvanoka wê. Te dît berê navê bi erebî Kesr el Mod bû. Bi adê vana dişikestî me wan emelî nedikir. Belî berê ne me yanî berê eyam zeman yanî. Wan datanî li malê heya feqîra diçûn rehmetê yanî. Ana hebkî ilm xeyirî tetewur çêbûyî. Meşfa Amûdê ji me re cîhazek anînê. Berê me nexweş dibirin Qamişlo. Em ji wan re emelî çêdikin û em ji wan re sefîhe datînin û teqrîben mehekê heya meh û nîvkê vedigerin heyata xwe yî tebîî dimarisînin wek berê derûn tên. Teban bi alîkarî kopal. Bes nexweş dirû tê û ew kesir li mot yanî ew îtîbar lexw bûyî ana bûyî kesirek adî yanî nema wek berê kesir li mot. Û hinek nexweşî ji wan hene em wan dişînin cem mualij fîzyayî berdewam dikin. Ji bo leno mehekê naherikin laşê wan eşk dibe. Ê mualij fîzyayî alîkariyê bi wan dike û dîsa radibin ser xwe û dimeşin û vedigerin wek berê. Jinek li Amûdê emrê teqrîben 84 ya 85 bû. Me jê re emelî kir berî du meha û do hatina yedê me jê sotek neh girt û ana mualij fîzyayî derece wê malê belişî xwe bide ser nigê xwe û vegeriya teqrîben hate xwe tebîî. Destmêşa xwe û xurfa xwe û dirûtê bes bi alîkariyê kopal. Ne ne kesir motê yanî ana haliyen bûyî kesrek wek ey kesrê adî ye. Ana ji bo nexweşa nexweşa me Zekiya Sîno. Zekiya Sîno emeliya wê ew xwe şikirandina Kesrulmot bû. Kesrulmot berê digotin Kesrulmot xelas şikest hewl erdê ma. Ê vêya Doktor Zên emelî kir. Sefîhe jêr danî wê çaxê gelka got ku emela me şêtir ne. Bes Doktor Zên wê çaxê Doktor Zên got min dest merhela îlac fîzyayî kir. Îlac fîzyayî me dest pê kir fetra ewil bilfiil yanî ne hereke hebû ne rûdnişt. Hereka wê yekcar tune bû. Tim paldayî bû yanî hereke yekcar tune bû. Emrê gelekî mezin bû. Mişkîle emir bû yanî emrê teqrîben 80 85 sal e. Emrê dor li gor vî hedî gelekî mezin e. Ah mişkîle di vir de bû ku hereka wê yekcar tune bû. Me dest mualaca fîzyayê kir. Ewel jî hêdî hêdî diriya cîhaza re û diriya tembîhê re û diriya hereke teqwiya edelata re. Nisbê hereke teqwiya edelata re me hawilan Piştî tehedud hereke pê re çêbû di kabokê de. Kabokayê gelekî nediçû nedihat. Me tehedud hereke jêr xelas kir. Me kabokayê piştî jêr tewand. Tewandina kabokê dest pê kir. Hêdî hêdî me elma dê çilo rûnê. Piştî rûniştinê êş dî. Êş cibarî tê bînin. Tu bike nekî cismekî xerîb, cismekî xerîb e. Cibarî heya cism teqebûl bike. Hêdî hêdî êş, êş hebû. Piştî fetrake me elma dê çilo rabe. Piştî rakirinê Dîsa êşek merhela di merhela rakirinê de êşek pir dî leno tu bike neke sefî heya cê xwe bigire. Piştî merhela rakirinê me hewland em wikir bidênê. Me wikir dayê hêdî hêdî me dest meşê pêr kir. Ewel şî tirs hebû. Tu bike neke yanî nexweş çilo emeliyê çêkir tirse. Piştî wê tirsa xwe hêdî hêdî me hewland tirsa xwe bavêj. Ew me cêr digo wek sendak îftîradî. Çilo em destê xwe digînênê bes sendak tune. Sende tune bes em jê ne te girtî, jê den sende wek sendak iftiradî. Em hêdî hêdî me bi ew meşand. Gav gav de de ro bi ro heya me dest merhela teqwiya edalata. Merhela teqwiya edalata ew merhele gelkî me muhim e. Go em teqwiya esab esab şezewî bikin ji bo hereka miştê wê û hereka kabokê teqwiya edalata kabokê bi şekil am bikin ji bo karibê ku wî cismê han rajeyê. Hêdî hêdî Mamrul Eyan wê îtîmad ser xwe kir û ew tirsa han avêt û ana elhemdulillah nih dest meşê kiriyê û elhemdulillah ana dirû tê û helayê vegeriyayê tebîî. Ana ke berê cem miletê me digot hema yek kesrulmot pêr çêbû ew li erdê ma heya bimre. Ê ev tişt xelet e. Yanî ilim li pêş ketî, tib li pêş ketî, yanî tib gelkî li pêş ketî. Mesela şikenandina mirinê nemayî. Kesrmot jê dibêjin em nemayî. Ana bi xwe sefîhe mane, emelî hene, mualeca fîzyayî çêbûyî, yanî însan vedigerê. Bileks Xwedê mewcûd emela mero tim heyî ku însan rabe. Yanî ev mesela dibê însan hewl erdê ma ev tişt ev tişta ne dijê Xwedê yî. Însan bileks kesrmot kesrmot ana emelî çêbûyî. Emelî dicebire. Piştî mualeca fîzyayî hêdî hêdî vedigere heyata tebîî. Yanî çi qeysî însan mezin bijî însan vedigere. Û ez bi hêvî min ji milet ku vî tiştî tefehum bikin. Ti carî însan nebe însan mezin însan li erdê. Mana ev tişta xalî xelet e. Însan ti carî mezin bibe însan li erdê namîne. Mualece hene, tib li pêş ketî, yanî ev mefhûmê ku dibê kesril mot li erdê ma ev ne tişta ye, ne di cihê xwe de yî û em bi hêvî ne ji milet ku tevkîran tim li pêş keve ku ino xelas emeliyat derketin, tib li pêş ketî, mualeca fîzyayî heye, cibarî însan vedigere ser nigê xwe.